Du salên xwendinê kêşan ta ku Lance Dunn gihişte vê astê. Lance yê 23 salî rûniştvanê Philadelphia ye. Wî dest ji xwendina amadeyî berda û niha di xwendina kolejê ye. Divê mirov li ser mijara xwe agahdar be heta ku riya xwe berdewam bike. Her sal nêzîkî 1000 genc diçin navenda civatê ya ku tê birêvebirin ji aliyê rêxistina alîkariya mirovahî CEFS ya nehikûmî. Bingeha navendê li bajarê Philadelphia ye. Tara Mullen birêvebera Youth Engagement dibêje ew alîkariyê dibîne di derbaskirina astengiyan de ku xwendina xwe ya amadeyî derbas bikin. Many parenting. Gelek ji wan dayik û bav in yan jî tevlî zindana dibin. Gelek ji wan bêmal dimînin. Di gel wan de gelek astengiyên din hene. Tenê ciyawaziyek di navbera me de heye. Ew jî ew e ku ez di jîngeheka baştir de mezin bûm. Berî du salan Serok Barack Obama programek bi navê My Brother's Keeper dest pê kir. Da derfetê bide xurtên genc yên reş pêst xwendina xwe derbas bikin. Philadelphia yek ji bajarên serekî ne ku ev program bikar anî. Wan nêzîkî 90 milyon dolar kom kirin û piştgîriya programên wekû vê kir. Di wê rojê de 38 xwendekar ji xwendina derçûn. Guy Generals di kompaniya kîmyayê kar dike lê piştî wê wî doktora xwe derbas kir. Niha ew serokê giştî ye yê xwendingeha Philadelphia. Ez dibêjim ku ji aliyê perwerdê ve wê bibe pêşketinek ji bo wan. Ew dizanin ku ew dikarin bi perwerdeyê ser bikevin û li paşerojê sûdê jê wergirin. Anthony Simpson yê 19 salî sûda gelek ji xwendingehê dîtiye. Wî di du mehan de îmtîhana xwe ya xwendina amadeyî derbas kir û piştî wê çû xwendingeha kolejê. They helped me stay consistent. Wan alîkariya min kir ku ez berdewam bim. Ew her sibehê li wir bûn. Birêz Jordan sibê zû li benda min dima ta ez digihiştim xwendingehê. Bê wan ez bawer nakim ku min karîbû berdewam bikira. Xwendkarên derbasbûyîn dibêjin ew niha rêyeka vekirî ya derfetan dibînin. Digel wê wan xwendingeh derbas kir ya ku di demekî de astengiyek bû ji bo wan. Herêz Xendan, Dengê Amerîka.